Rêveberên Komeleya Mafê Mirovan a Amedê ji bo balbikçînin li ser rewşa girtiyên nexweş civînekî çapemeniye pêk anîn. Rêveberên Komeleyê dan zanîn ku li girtîgehên Tirkiyeyê û Bakurê Kurdistanê 721 girtiyên nexweş hene û rewşa 282 girtiyan pir giran e. Girtigaha işkence heyil, girtigaha zaxtu zorî heyil, girtigaha mafê mirova tê pên lêkirin. Lê zêde zêde in dîl girtigahan kes jiyana xwe ji dest dide. Em naxwazin dîl girtîgehên tabutek dijîn derkeve, em naxwazin keskî dî jî jiyana xwe ji dest bide. Malbatên girtiyên nexweş jî derketin pêşberê çapemeniyê û derbarê rewşa xizmên xwe de agahî dan. Malbatan got dewlet ji bo wan ceza bike xizmên wanên nexweş serbest bernade. Gurçikê wî îflas kirine. 11 sala, 14 sala dikeve diyalîzê. Qalbê wî de kêmasî heye. Qalb qapak hewî naşxulin. Damarê wî ferebûne. Qalb romatîsmê wî heye. Çavê wî de parî kêmasî heye. Devlet nexweşîna wî nagire berçav. Bu yawayî dixwaze hem wî hem me hem jî gel hem jî malbata wî bide ceza kirin. Li gorî qanûnên Tirkiyeyê ji bo serbestberdana girtiyên nexweş divê saziya tiba edlî rapor bide û bêje ew kes nikarin di şert û mercên girtîgehê de bijîn. Riyekî din jî ew e, pêwîst e serokkomar erkên xwe bikarbîne û girtiyan serbest berde. Saziyên mafên mirovan naxwazin ku êdî ji girtîgehan darbest derkevin. Ji ber vê yekê jî bang li hikûmeta AK Partiyê dikin ku bila girtiyên nexweş serbest bêne berdan. Gönül Morkoç, Rudaw, Amed.